Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu ves selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatû weselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqa ê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî ya heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rebbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Maîde ayeta 33. Rebbê alemê çi emr û fermana li me dike em guhê xwe bidinê de. Vêga berî ku em ayetê bêjin em mînakekê bidin, bifikirin. Her dewletê dinyayê ku niha hûne tê de bin. Serok û mezinê wan partiya ew jî însan ne weke we nin. Zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Bê hewa nefsa wa xwesteka dilê wa çi qanûnê bixwazê wê derdixin. Û li ser serê wî miletî dikine hakim. Heger miletê wê dewletê serî li ber wê dewletê rake, li hember wê dewletê rabê şipiya, bê em vê qanûna te qebûl nakin. Gundek, bajarek, komek însan rabê ser xwe, bê ez vê qanûnê qebûl nakim û ez ê serhildanekê li ber kim û serî hildim. Ew dewlet gelo wê çi jê bike? Ka bifikirin, niha dewletê dinyayê çi dikin? Yek jî ne dewleta îslamê ye ha. Layîqliq e û demokrasî ye û komûnîzm e sosyalîzmî ye. Ka bê wê çi bikin? Heyra ev serok û mezinê van partî û dewleta, van orguta win jî însan ne weke me ne. Em ne mecbûr in biya qanûnê we bikin. Ne we me em xuliqandine. Ne we taam û fêkî û av ev nîmet dane me. Çima em serî ji qanûnê we re bitewînin? Em ne mecbûr in. Digel vê ya jî wextê ku em qanûnê wan dewleta wan serok û partiya em qebûl nekin, Cezayê herî giran didine wan, wa teror îlan dikin, wa dikujin, serê wa diperçiqên, wa dikine hepsê zîndana de. Newlo. Ti însan li vê îtîrazê nake. Kes ji vê ya tiştekî re nabêje. Lê dibê ka li ser erda Allah Teala ez ê bixwim û vexwim nîmetê Allah Teala daye min. Ez ê bixwim û vexwim lê kîtab û qanûn û anayasa ku ji min re şandî ez wê qebûl nakim. Pêxemberê ku şandî ez wî pêxemberî nas nakim. Ez ê dijminayî û neyartî ez ê li hember Allah Teala û Resûlê wî û kîtaba wî bikim. Û bila tiştek bi min nebe. Bila kes eleqa xwe min newênê. Ez azad im. Ez ozgur im. Welo tu ne ya. Ev der ne çiftlika bavê te ya. Tu bi ser û dilê xwe bê. Ka mêzin bê Allah Teala çi cezayî dide vayê ku neyartî û herbê û dijminayiyê bi Allah Teala û Resûlê wî re bikin ka bê Allah Teala çi cezayî dide wana. Yan jî welo misliman jî bê fitneyiyê, fesadiyê bike, diziyê bike, têkeve pêşiya Însana da rê li ber wa bigirê, malê wa ji wa bistênê, wa talan bikê, wa bikujê, gelo çi ceza ji vî re heye? Em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Innema ancak muhakkak cezâullezîne cezayê wayê go Yuharibûne Allah ve Rasûlehu ku herbê bi Allah Teala û bi Resûlê wî re dikin. Bi Allah Teala re û bi Resûlê wî re herbê dikin. Yanî li hember qanûna Allah Teala, li hember şerîeta Allah Teala herbê û dijminayî û neyartiyê dikin. Ji qanûn û nîzama Allah Teala re serî natewênin. Ne got yanî em dibê îllah bila misliman bibin. Misliman nebê jî lê li ber dewletê jî nerabe. Van file û Yehûdiya ehlul kîtaba me ne tijwa ye. Cizya xwe bidin, serî li ber dewletê nerakin, me ne tijwa ye. Lê serî li ber dewleta Îslamê rakin, herbê bi Allah Teala û bi Resûlê wî re bikin, ji nîzam û şerîet û sîstema Îslamê re îtaat û teslîmiyetê nekin, ev yek, ev sinifek. Û ve yes'ewne fil ardî fesaden û wayê ku di erdê de fesadiyê dikin, yanî xelkê dikujin, dikevine rêya de Xelkê ditirsênin, malê wa talan dikin, wa dişelihênin. Cezayê vana ev e, En yuqettelû, go werine kuştin. Ew yusallebû, go werine daleqandin. Ew tuqetta'a eydîhim we erculuhum, destê wa û lingê wa werine qutkirin min xîlafin, çeperast. Destê rastê û lingê çepê. Neqla dinê awil û dest û lingê wa çeperast werine jêkirin. Ew yunfew minel arzî yan ji erdê werine dûrkirin yanî werine hepiskirin, werine surgunkirin. Ha zalîke ev cezayê ku Allah Teala gotî lehum xizyun ev ji wan re Rezîlbûn û riswabûneka fi dunya di dunyayê de ev cezayê wa yê di dunyayê de ya û welehum fil axîretî ezabun azîm û ji wan re di axiretê de ezabekî mezin heye. Ev cezayê wa yê dunyayê ya. Cezayê wa yê axiretê ezabekî mezin ji wan re heye. Yanî tê li ser erda Allah Teala bê. Tê herbê bi Allah û Resûlê wî pêxemberê wî re bikê û bila tu mênê bê ceza. Ne wilo? Na wilo tune ya. Deka dewleta gotî tê dey kîjan dewlet bê bila bibê. Deka li ber wê dewletê raba serhildanekê li ber wê dewletê bike serî li ber wê dewletê raka ka bê ma û dewletê wê çiştekê. Gelo ew dewlet wê serê te perçiqênê wê te bikujê te hepis û zîndana ceza bike yan wê madalya bidê te maaş û qedr wa bidê te rutbe û meqama wê bidê te. Ka bê ma wê çikê? Ka biceribêne. Û ew dewlet jî însan ne weke we ne ha. Ew jî însan ne weke we ne qanûn çêkirine ya. Ev ayet li ser çi bû? Hinek hatine Medînê a nexweş bûn. Hinek kes hatine Medînê cem Pêxember aleyhissalatu vesselam a nexweş bûn. Pêxember got de bila werin. Pêxember got herin izina wa da got devehê me ê dewletê malê zekatê li çolê ne li filan deverê ne. Herin Şîrê wan deveha û mîza wa deveha vexwin. Hûn ê rehet bibin. Dermanê we ev a. Yanî nexweşî ke wilo bû, got bi wê nexweşiyê Pêxember eleyhîsselatu weselam bi wehya Allah Teala, ne wehya Quranê, wehya ku bavêje ser qelb, got herin şîrê wan deveha vexwin û mîza wa deveha vexwin, Ev nexweşî wê ji we çi? Nexweşî ke wilo bû derman ancak ev bû. Çûn vexwarin rehet bûn. Gavayê dî rehet bûn rabû şivanê pêxember ê li ber deveha li çolê şivanê wî kuştin û deve hemû ajotin. Deve ajotin. Bi xwe re birin. Pêxember jî aleyhî selatû weselam çû wan ceza kir wa kuşt. Deyîdî, yê ku herbê bi Allah Teala re bike û bi Resûlê wî re bike heqê wî kuştin e. Fêm bû? Mîsal, êdî kî wê werê kuştin, kî wê werê daleqandin, kî wê destê wî werê jêkirin, em êdî wê bêjin. Mesela wextê ku kuştinê bikin ew jê wene kuştin. Erê. Wextê ku bikujin û mal bistênin hem dikevine rêya de xelkê jî dikujin û malê wa jî wa distênin. Em ê wa daleqênin. Lê wexta ku rê bikevine rêya de û mal ji wa bistênin em wa nakujin. Lê em ê dest û lingê wa. Em ê çeperast jê kin. Mesela carekê dizî kirin, em ê destê wayî rastê jê kirin. Cara dua dizî kirin, îdî vê neqlê lingê çepê em ê jê kin. Cara siya jî diziyê bikin, em ê destê çepê jê kin. Cara çara jî diziyê bikin, em ê îdî lingê çepê em ê jê kin. Destê wa aha di vir re. Di vê gwîzekê re em ê destê wa jê kin. Ev e, ceza ev e, xilas. Fêm bû? Aydî gelek neyarê İslamê li ser vê mesela ku Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye herin şîrê wan devaha û mîza wa devaha vexwin hûn ê rehet bibin û vexwarin jî û rehet bûn. Yanî vê wilo dikine weke kêmayikê ji İslamê re henek û tinazê xwe pê dikin. Gelî kafira. Li hesabê we werê li hesabê we newê. Hûn henekê xwe jî bikin tinazê xwe jî bikin. Hûn bibeecin jî hûn biteqin jî. Tiştê İslamê ev in. Em ê bêjin. Dixwazê li hesabê we werê, dixwazê li hesabê we newê. Wê zemanek werê ku rastiya vê derkevê derva. Em bi xwe misliman bawer dikin. Pêxemberê Îslamê çi bêjî ev e. Mane wê ne ew e ha niha ji berê ve here mîza devaha bixwe. Mane wê ne ew e. Pêxember aleyhisselam ji hemû kesî re negot. Ew ê nexweş bûn. Pêxember li wan mêzan ji nexweşiya wan fêhm kir. Deyn dayê de got dermanê wan ev e. Ji wan re wilo bû. Mesela derman derman a. Ana dermanê kanserê her nexweşiyekê îlaca wê kengî fêdê got ew nexweşî li te hebe tê wê îlacê bixwî ew nexweşî li te nebe tu wê îlacê bixwî tu wî dermanî wan hebika wa şirûba tu vexwê wê zeranê bidê te. Yanî ew derman mesela nexweşiya herî giran bi min re ye ez jî kanserî me nexweşîke giran e nexweşiyê ji wê girantir jî hene ez jî kanser im. Ew îlaca kanserê, ew dermanê kanserê, wan hebikê kanserê ez bixwim zirarê nadê min. Zirarê nadê min. Lê wextê ku yekî ne nexweş wa hebika wa îlaca bixwe wê zirarê bidê de. Êdî em mesela ku herin mîza devaha vexwin ew ji wan re bû yanî wayê nexweş re bû û vexwarin pê rehet jî bûn. Ha êdî naxwa Cezayê wan kesê ku herbe û dijminayî û neyartiyê bi Allah Teala û bi Resûlê wî re dikin, yanî li hember Allah û Resûlê wî, li hember şerîet û qanûna wî serî radikin, serhildanê dikin, bêemriyê dikin, isyaniyê dikin û li ser wê erdê xelkê dikujin û diziyê dikin, fesadiyê dikin, cezayê wan ew e ku wene kuştin. Eger kuştinê bikin em jî em ê wa bikujin. Ew yusallabû wene daleqandin. Wextê ku hem kuştinê bikin hem malê wa ji wa bisteynin em ê wa daleqênin. Yan jî destê wa yê jê bê. Wextê ku mal bisteynin lê kesî nekujin em ê dest û ningê wa jê kin û em ê wa hepis kin. Wextê ku xelkê bitirsênin lê malê wa ji wan netirsênin lê wa malê wa ji wan nasteynin lê wa ditirsênin. Em ê çi bikin? Em ê wa têxine hepsê de. Ha ev zelîlbûn û rezîlbûneke ji wan re di dinyayê de ev cezayê wa li dinyayê ye û li axiretê ezabekî mezin heye. Mezin e ku tu li hember dewletekê rabê ev dewlet wê li vê dinyayê ceza bidê te. Lê li axiretê nikarê tu cezayî bidê te. Lê ku win Lê ku însan li ser erda Allah Teala herbe û dijminayî û neyartiyê bi Allah Teala û bi Resûlê wî re bikin hem li dinyayê ceza ji wan re heye û hem li axiretê cezayê herî girantir cehennema ebedî ji wan re heye. Fehmû gelî temaşevanan. Illellezîne tabû Îlla ê ku tobe bikin Yanî kesê ku tobe bikin, min qeblî en teqdîrû aleyhîm, berî ku win wa zetim bikin, hêwa wa esîr nekirî, hêwa wa zetim nekirî, tobe bikin, tişna efû dibê. Lê ku we girt û şûn de tobe bikin jî ew ceza em ê bidine wan. Îllellezîne tabû, îlla wanê ku têkevine rêya xelkê de wa dişelihênin, wa talan dikin malê wa û herbê bi Allah Teala û Resûlê wî de dikin, ku me wa girt û şûnda tobe bikin jî ji wî cezayê xilas nabin. Hê ku me wa negirtî tobe bikin, tamam. Em îdî nema bi wa re şer dikin. Fe'lemû zanibin ennallaha xefûrun, Allah Teala wê we efû bike û rehîmun, Wê rehma xwe li wa bike. Lê wextê ku malê xelkê ji wa standibin, divê ku wî malî bidin. Yanî ku wî malî bidin. Yan hinek kuştibin, em ê qisasiyetê jî em ê ji wa bistênin. Lê belê gunehê wan înşallah Allah Teala efû dike. Haydî neyarê îslamê dê ma çima hal û heya? Ê çima di qanûnê wey dewletê wey dunyayê de hal û heya? Çima di qanûnê we dewleta de? Ey serok û mezinê va dewlet û partiya, çima wextê go hinek li ber dewleta we û partiya we û nîzama we û serok û mezinê we rabin, çima hûn wa teror îlan dikin û wa dikujin? Ev qas sîlahê we ji bo çi ne? Yanî hûn heqê kuştinê yekî go li ber we rabe, hûn heqê kuştinê ji xwe re dibînin go hûn wî bikujin, lê hûn dibê deka em ê li ber Allah Teala rabin, em ê herbê bi Allah Teala û bi û pêxemberê wî û kîtaba wî şerîeta wî re kin û bila kes eleqa xwe me newênê. Na wele wilo nîne ji we re. Ê ku li ber dewletê rabe hûn wa teror îlan dikin. Ê ku li ber Allah Teala jî rabe Allah Teala wa kafir îlan dike. Cezayê wa li vê dinyayê jî heye û li axiretê jî heye. Xilas. Eva dido dido çar dike. Xilas. Ya eyyuhellezîne amenû. Ey wanê ku îman û bawerî anîna! Îttequllaha, teqwayî Allah Teala bikin. Teqwayî çi ye? Tiştê ku gotî bike bike, tiştê ku gotî nekin nekin. Ji ezabê Allah Teala bitirsin, îtaiya wî bikin. Webtexû îleyhîl wesîlete û wan tiştê ku wê we gihênne Allah Teala daxwaziya wa bikin. Yanî li pey wan tişta herin ku we bigihênine Allah Teala. Yanî îtaata wî bikin. Tiştê ku me digihênê Allah Teala çi ye? Me bigihênê riza wî, me bigihênê rehma wî, me bigihênê ceneta wî çi ye? Ewan wesîle çi dibe wesîle? Taat û îbadet û teslîmiyeta ji qanûna wî re. Ana însanê di dewletekê de wê çilo xwe gihênê riza dewletê? Mesela dewlet jî însanekî weke te ye heta piçek qedro bidê te, heta piçek meaş bidê te, qoltixekî, rutbekê, madalyakî bidê te û pey re tê ji xwe tê bimirê jî ew madalya jî wê ji destê te çin. Divê ku tu îtaata wê dewletê bikê, dîplomeyê wê dewletê, qanûna wê dewletê, serok û mezinê wê dewletê re îtaatê bikê, hakim û sewciyê wê û hakimê wê û mehkemeyê wê re tu îtaatê bikê, hê ji nû dewlet piçik qedro wê bidê te. Newlo? Lê wextê ku tu va tişta ji dewletê re nekê, dewlet ji xwe va nadê te, wê bi ser de jî te kujê. Ya Allah Teala jî dibêje, Îtaiya min bikin, teqwaya min bikin û bi wan tiştê ku hûn ê nêzîkî min bibin, wan daxwaz bikin, yanî îtaat û teslîmiyetê ji min re bikin. Û wecahidû fî sebîlîhî û di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedanê bikin. Cîhad. Cîhad çi ye? Her berxwedan û xebatan ji bo hakimiyeta qanûna Allah Teala. Î'lay kelîmetullah. Yanî tu kelîma Allah, gotina Allah Teala, qanûna wî bi ser qanûnê beşerî bêxî. Yanî her serok û mezinekê dewletekê, partiyekê, orgutekê, qanûnek, nîzamek, sîstemek, anayasakek çêkirina, weke niha layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm, êzîdî, mecûsî, filatî, hîndoîzm, şîntoîzm, vana ji xwe re qanûn çêkirina, ev gotinê wan in. Va gotin ne gotiya. Ê Allah Teala jî gotinek gotiya. Divê ku gotina Allah bi ser gotina waqqa însana bikeve. Gotina Allah Teala divê ku bibe hakim. Ha xebat û berxwedana ji bo vê hakimiyeta Îslamê Allah Teala ku werê kirin ew cîhad e. Divê ku hûn vê cîhadê bikin. Êdî cîhada bi ziman, ha niha weke ku ez dikim. Ev cîhada bi ziman e. Cîhada bi qelemê, hûn bi qelemê binivîsênin. Hûn cîhadê bikin. Cîhada bi pera, bi mal, cîhada bi bedenê, bi xwînê, cîhada bi şûr û sîlahê. Lê çawa îro dewletê dinyayê ji bo yî qanûnê xwe yî beşerî va qa sîlahê nukleer û kimyewî, va sîlahê mezin, va çekê giran ji bo yî zulmê û kuştina însana çima bi kar tên nika ji vê re tiştekî nabêjê. Were hûn di riya kê de hûn va qa sîlaha hûn çêdikin hûn dişixulên hûn va însana dikujin. Ê ev 200 sala zêdetir ji sîlahê va kafira û ji van çekê way giran dinya ji kuştinê û herbê vala nemaye. Ev 200 sala ku îslam ne hakim e, 300 sal jî heye îslam ne hakim e. Kî hakim be ê ew evqa herb ew çêdikê. Ev 200 300 sala Mezinatî, hakimiyet destê kafira de ye. Ê naxwe evqa herb û kuştina ku çê dibê jî ji wa ye. Ev dewletê dinê ê Rojhilata Navîn jî ew jî xulamokê wan in, xulamê wan in, binê natoa wa de ne. û qanûn û nîzamê wa û ez ji te re bêjim layîqiliq û demokrasî û komûnîzmiya wa anîne nav xwe de û îtaata wa dikin. Naxwe diriya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedanê bikin. Leellekum tuflîhûn muheqeq hêviya heya ku hûn kar û qezencê bikin. Innellezîne keferû Muheqeq ew ê ku kafir bûne. Lew enne lehum heger ji wan re hebe ma fil ardî cemî'en evanê kafir heger ji wan re dest bikeve tiştê di erdê de hemû yanî tiştê di erdê de hemû ê wan kafira bin we mislehu me'ehu û bi qasî wê jî pê re, ji xwe ev tiştê di erdê de û bi qasî wê jî pê re hemû bikeve destê wa de. Liyeftedu min azabî yewmil qiyametî, ji bo ku bikine fidayî, bikine fidye ji ezabê roja qiyametê bê em ê fida bikin, deqene em ji xwe ji ezabê qiyametê xilas bikin jî, ma tuqubîle minhum, ew fidye ji wan nayê qebûlkirin, Yanî ku evan kafira roja qiyametê dinya û bi qasî dinyayê tiştê tê de hemû bikeve destê wa de ku bêjin em ê fida bikin deqen em xwe ji ezabê cehenemê xilas bikin jî ji ew fidye ji wan nayê qebûlkirin û ji wan re ezabekî bi êş heye. Ezabekî bi êş ji wan re heye. Naxwayî kafir nû. Ev ji we nayê qebûlkirin. Êdî niha firset destê we de heye. Îmanê bênin. Bêjin La îlahe îllallah Muhammedur Resulullah. Ji qanûn û nîzama Allah Teala re, dînê wî Îslamê re û şerîeta wî pêxemberê wî re teslîm bibin. Bi Allah Teala û bi Resûlê wî Muhammed re aleyhîsselatu wesselam herbê û dijminayî û neyartiyê nekin. Deqene hûn ji wî ezabî xilas bibin. Naxwe wekî dî xilasî û azadiya ji wî agirî nîne. Îdî esr hûn in. Evan kafira yurîdûne dixwazin en yexrucû mînen narî. Evan kafira dixwazin ku ji agirê cehenemê derkevin jî lê we ma hum bîxaricîne minha dixwazin yanî dixwazin ku jê derkevin lê dernakevin ji wî agirî we lehum ezabun muqîmun û ji wan re ezabekî dewamî berdewamî heye. Fehmû? Belê gelê temaşevan em ê li vê derê naberekê bidinê de bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.